Yüksekova.com Objektif, hızlı ve doğru haberin adresi. Yüksekova Haber. Yüksekovahaber.com Yüksekovahaber.com Siz süreçle ilgili neler diyorsunuz barış süreciyle ilgili? Valla biz barış sürecini canı gönülden istiyoruz. Evet. Yani bugün olsun, yarın olsun herkes istiyor. Hiçbir gencimiz ne başka yerde ne şeyde ölmesin istiyoruz. Peki siz olumlu görüyor musunuz süreci? Olumlu tabii. CHP ve MHP'nin şu anki süreçle ilgili çok fazla sürece bir katkıları yok diyebiliriz. Şimdi MHP ile CHP mesela onlar muhaliftirler. Onlar istemeyebilirler. İstemeyebilirler. Tabii. Yani siz akil insanları nasıl buldunuz ve bölgeye gelecekler? Akil insanlar hoş geldi, sefa geldi. Onlar da bir şey sorarsalar aynı size söylediğimiz cevapları söyleyeceğiz. Kaç yıldır bu memlekettesiniz efendim? 64 yıldır ben buradayım. 64 yıldır. Yani bir gerçekten bir barış havası doğdu mu burada? Evet, gayet tabii. Gayet tabii. Mesela insanlar insanları Allah yaratmış, canını kendi alır. Başkası alamaz. Biz de istiyoruz ki Allah'ın verdiği canı Allah alsın, başkası almasın. Em hezken em hezken te bölümün, em hezken te aşıkın, yani em hezken yine ser bunu, kala çan sala kemer bunu kısa geliyor. Em hezken yine böyle. Kil gündevatına. Em günde içi kuramıyor, içi kuramıyor. Peki oyan sıbı an mesela bejin dusi meri poşe di serbest nendişi bişte sekundi hani biçim. Kesin şimdi hezken çite ser bunu. Yani ye biçi de içi, yine çiçi. Gündüye de çıtısı da sakat yetişmişti. Hem tişt, hem tişt. Şeftali, mesela domates, mesela خيار، يعني جيزة، تري، هم tişt. Hem tişt. Tabii bu bu ne desti konu yani aşıtı bırakı hem güvenmiştin anne. Hocam görmüşler hasken bir de böyle o da Razı neçi. Böyle şimdi ravastı. Hem be hasken hem kusna çine bi. Hem zu hasken bir de çözüme çeviri hem gerek davon. Gerek davon kan çözüm çeviri. Vallahi biz bu barış sürecini gerçekten çok mükemmel bir şekilde değerlendiriyoruz. Eğer bu süreç şu şekilde devam ederse, şu şekilde devam ederse, barışa doğru gidiyorsa herhangi diğer bir tarafta yani herhangi bir provokasyona yol açılmazsa biz iyi değerlendiriyoruz. Bu şekilde yürümesini istiyoruz. Yani bu bölgenin halkı için, bilhassa Türkiye için bu barış çok önemlidir. Çok önemli görüyoruz. İnşallah düzenli yürüyecek. İnşallah bu şekilde devam edecek. İnşallah bu ateş sonacak, bu kan duracak. Hepimizin ümidi budur. Sürece güveniyor musunuz? Güveniyoruz ama bu siyasi partiler buna provokasyon falan yapılmazsa biz güveniyoruz. Gerçekten buna güveniyoruz, inanıyoruz. Sürecini em gele memnun ve sulhi ve selhati em gele perozina yani ev şerime fikri em ve uroston و ma sulhu ma gele em gele peخوشی و پشتینگی جی ev süreci ma iş rapız نه خوده de serbinen و serferazi de prevaçta. Az xalki çelime günde araş. Em muhacir bun hotine. Öyle ola. و 23 سالاجی امر بده. خود باب نخوشی هم هاتینا نخوشی و شرع و Peki ev sürece ev destike ve her biçim hani biçim sekundi. والله اكو راحتي بيت ام دچنا ساگوندت خو ام دگل ممنون بیجی yani gelek gelek de memnun. Gündüye çi zinde akraba yetişmiş. خود گنده مهما چه تشه تا حس که yetişmiş biter. Has ke gelme beke, has ke birinci beke, has ke gemluka beke, çe tişe ta has ke گنده ما leçer bidin. Gönde ma ovya. Dış bir durumu hatını geveri Bale. durumu açı önemli. خود şükür elhamdülillah boşen durumu var boşa. Hem suri ve sen inşaat o idare خود کرد. آره والله. هم çokluk sen inşaat o şur کرد. Yani سر bino şur کرد. Sürem hem o sen inşaat o. آره والله. O forti o بدد دفعه حس کرد به süreci گرفت سری بینه. بله مهبه و جهبه حسن جارا کادیش بیشتری دوام کنه با. بله ایشالله بزنها خوده ام حسنا کن او شرط دوام کتن یعنی اوه شری ام دراستی در صلح و صلحت کبیتا لقمه دو. یعنی والله. Barış itfazın. Hem hasken hem sert kevin. Em istekê xwe dixwazin mesela xwe em hez kem ser ken em hez ken em bine xudanê heqê xwe em hez ken bine xudanê ekê xwe hikûmeta xwe em hez ken eka me destekê me em eka apo ne em hez ken serokê me bête berdan em hez ken ew ne rawestîn lan hindî dibêjin bizanî em jî hez ken em çi bikin çi ji me nîn em çi bikin lan me ji dua ne em duawan Xwedê dixwazin em eke rawestîn. İstiyorum ki Bahçeli ile Kılıçdaroğlu da bu şeye dahil olsun. Sürece dahil olsun. Tabii dahil olsalar millet onlara da destek verecek. Her zaman siyaset için millet onlara da destek verecek. Ama bu duruma girerse, bu duruma giderse tabii herkes, herkes onlardan uzak duracak. Uzak duracak. İstiyoruz ki Bahçeli ile Kılıçdaroğlu da bu barışa destek olsunlar, destek versinler. Barışa güveniyor musunuz? Barış Güveniyoruz inşallah güveniyoruz. Peki burada hükümet ve başbakana neler diyeceksiniz? Yani bu sürecin çünkü biraz... Başbakan'a çok teşekkür ediyoruz. Başbakanımız inşallah bu süreci tamamlayacak, bu barışı yapacak, bu kandıracak. Asker de bizim çocuklarımız, PKK da bizim çocuklarımızdır. Her iki tarafa da açıyoruz. Her iki tarafa da açıyoruz. Bu kanun durdurmasını istiyoruz. Peki akil insanlar için neler diyeceksiniz? Akil insanlar bölgeye gelecek. Şu anda Diyarbakır'dadırlar. Daha sonra insanlar Hakkari'ye... gelip fikrimizi alacak. Evet. Sizler Fikrimizi alacak. fikirlerinizi söyleyecek misiniz? Tabii, tabii, tabii. Herkes barışa taraf. Herkes barışı istiyor. Türk olsa, Kürt olsa herkes bu barışı istiyor, bu kanun durdurmayı istiyor. Em jî esnafin lê wiha tişta difroşin. Mesela ev barışa çêbû gelek baş e. Hem Birêz Öcalan hem Başbakan ev desteka gelek cî ye. Em hez dikin barış çêbû. Peki şura çon etkilenmiş bin hep berê zêde şor zêde tune. Tabii berê şor çune bû berê me neşem dikana vekin her gav kepe qapan nasê hebû her tiştek hebû ama niha baş e heke ev barışa çêbû gelek cî ye. Ev kune nerişe. Ev barışa bi sekin gelek cî ye. Bizim idi her du taraf onu bir xilas olur değil mi? Tabii her du tarafa jî gere bi sekin gere ev jî pêngavekê bavêjin devlet jî pêngavekê bavêjin. Ew jî vê barışê sekin ew jî dawa barışê. Bu süreci güvenmiş bir süreci değil mi anı? Vallahi heke hu bile em güvenmiştim. Berê ne ama niha em güvenmiştim ku inşallah dê çêbin. Peki devlet Bahçeli Kemal Kılıçdaroğlu van rojane zêde bu süreci zêde destekê neda. Em ew qinamış dikin yani wê desteka ku nede em qinamış dikin gereke ew jî destekê bidin. Gereke ev xwîne nereşin. Ew jî destekê bidin ku ev xwîne sekinin êdî ev xwîne nereşin. Beklentimiz şudur. AKP, hükümet daha olumlu bir adım, daha somut adımlar atmalı. Bunu bekliyoruz. Çünkü bakıyorsunuz süreç gelişiyor ama Yüksekova'da, Hakkari'de, Şemdinli'de operasyonlar devam ediyor. Dağlar bombalanıyor. Görüyorsunuz ormanlar yakılıyor. Yani bizim beklentilerimiz bu değil. Daha olumlu beklentileri bekliyoruz süreçle ilgili. Peki sürece güveniyor musunuz? Ona güvencimiz daha şu anda biraz sarsılıyor açıkçası. Daha çabuk gelişirse bu süreç, sürecimiz yani daha çabuk gelişirse biz inanıyoruz ki olacak. Peki MHP ve CHP'nin tutumunu nasıl buluyorsunuz? Olumlu bulmuyoruz. Yani CHP ve MHP zaten hani eskiden beri MHP ile CHP aynıdır. Değişen bir şey yok. Sadece beklentimiz hükümettendir. Hükümet daha olumlu bir adım atarsa zaten CHP'ye, MHP'ye bir şey kalmaz zaten. Yani onlar hep savaş istiyorlar. Savaş olsun, savaş çığlıkları olsun. Yani artık savaşın bitmesi için neler yani? Çünkü çok fazla Hakkari bölgesi bedel ödemiş bir. Gerçi sizler de bedel ödediniz. Yani istiyorsunuz artık bir an önce bitsin değil mi? Tabii bir an önce bitsin. Zaten MHP'nin adımı bellidir. CHP'nin de aynı şekilde. CHP bizi yanılttı zaten. Hakkari'ye geldi, herkes alkışladı, herkes destek gördü ama görüyorsunuz. Öyle değilmiş. Yani AKP'de pek açıkçası pek güvenimiz yok. Daha çabuk ilerlerse bu süreç inşallah daha adımlar bekleriz önümüzde. Ev barışa bê tekirin Misilman nîne, her kafir e. Ew ê ku bêjî jî ez hez nakim, bila bêt, bila bêt ez jî dê diyalog çim em dê çîne pêşiya şere be em dê çîne PKK. Ka dê êtin diyal min biçîn an ne? Nî nayêtin. Ev e bo têkvedanê ye, bo çênebûnê ye. Însan însanan bikujin. Xwedayê Teala negotiye êk êkê bikuj gesan eko dinya hemû kuşte. Yê we gotin. Îca çawa ew ê bêjî tu bila ha şer hebî, ha bisilman ha bisilman nî. Kafir. Ez dibêjim heq e, ew jî bêne ser ya heq. Bêjin bila xîn neyê derê te. Kurd û Tirk û çar kes û her kes em birotin. Xîn neyê derê te. Ez barişe bê te. Kî de hatine derê? Ez Cêlo hatim, bênê Cêlo mata talana birî xan memleketê me. Belki ulema ya. Belê. Em aliyê ulema. Ev sürece devam biket, yani bişîmiş ne gundekî. Heke şer nebî köy dönüş projesi da em şên biçîn. Em dê çîn. Hes kemiştin se gundi. Erê wala em hes. Gundi ya zêde eqlebe çi tişt yetişmiştir, çi tişt? Zebze xwe. Zebze heme tiştê dîs heye, helmî heye, helî heye. Heme zebze heye. Tirî heye. Yani hes kemiş tabii bu kadar yaşamış. Erê em hes ken çîne cihê xwe yaşamış bibî. Kerên onê bi sihete bixwen, bê tirs û bê lez. Heke barış neyê kirin, çi barış çi nebin, em neşên çîne esa gundê xwe. An dê PKK me kujîn mesela, an dê Türk me kujin be her du dê lê dikevin dê şer. Navbeyna hat gonda em çîn, em dê çîn. Îca em neşên çîne wê derê, navbeyna kevne nîvekan olê û bizmor heke meselekê dibêjin. An ew dê me kujin, an ew dê me kujin. Be we çê dîtin. Ez hez dikim bütün destekî bidin Kılıçdaroğlu, Erdoğan, hemû jî destekî de nevî süreci pêkhatina kevît, sulha kevît, çözüme kevît. Em de yekî taşîtî wê dixwazin, sulhê dixwazin, çözümê dixwazin, şerê naxwazin. Ez de kina rintin neborin. De yekî Kurdan, yê Tirkan, her kesekî dî destê xwe bilind ketin. Li serê xwe bilind ketî dî bas qînê bila rawestîtin. Her kes bila wê qînê rawestîtin. Her cihek sistema rawestîtin, her devletê sistema rawestîtin. Em aşitiyê dixwazin, em biratiyê dixwazin, em kuştinê naxwazin. Em rindikan naxwazin dê barîne. Dayikê askeran yê Tirkan yê Kurdan û her kesekî em barişê dixwazin. Bila ew ji destekê de neme. Rabine ser xwe êdî bes e. Şimdi bu süreç iyi bir süreç olmasını bekliyoruz. İnşallah da bu Nevruz dolayısıyla açılan barış dilini daha da yükselteceğiz. Daha da halkımız için, vatandaşlarımız için çok iyi bir şey olur. Yani inşallah bundan sonra başka şehadetler görmeyiz. Ne asker, ne polis, ne de gerilla ailelerinin biz çekmişiz, gerilla ailesi olarak acıyı çekmişiz. İkinci bir acıyı hiçbir aile inşallah duymayacaktır. Bu son olsun diyoruz. Barış olursa ülkemiz için, vatanımız için, herkes için çok iyi bir şey olur. Biz bunu düşünüyoruz. İnşallah hayırlısı olur. Peki siz şu an sürece gerçekten güveniyor musunuz? Sürece güveniyoruz da biraz da güvensizlik oluyor. Şöyle yani operasyonlar konusunda herhalde biraz endişemiz vardır. İnşallah onlar da düzelir. Artık bundan sonra herhangi bir şey olmaması gerekir. Akıl insanların buralara gelip bizlerden bazı bilgiler de alırsa daha da iyi olur. Peki efendim CHP ve MHP'nin tutumunu nasıl buluyorsunuz? Zaten CHP, MHP biz onlardan herhangi bir şey beklemiyoruz vatandaş olarak. Yapmış oldukları konuşmalarında, basın açıklamalarında sürece karşı duruyorlar. Herhangi süreçle bir ilgili bir açılımı, herhangi bir barış elini uzatacak bir yer yok onlarda. Onlar savaşla beslenen partilerdir. Siz sürece devam ediyor musunuz bunları? Bunları da aynen diğer partiler gibi BDP, AKP gibi sürece davet etmek istiyoruz. Bir an evvel onlar da katılsalar bizim için, Türkiye için hayırlısı olur. Süreçle ilgili gerçekten biz bölge halkı olarak, Hakkari'li olarak, bir doğulu olarak çok memnunuz. O ortama çok güzel bir hava geldi. Mesela Yüksekova'mızda gerginlik yok, çok güzel şeyler hissediyoruz. Bu olumlu şeylerin devamını istiyorum. Yetkililerden, sorumlular her kimse barış sürecine destek vermelerini bekliyorum. Bu konuda ben çok mutluyum kendi adıma. Çok sevinçliyim. Peki MHP.